Îro 26 ê heyva dehan sala 2019 salvegera duwan ya şehîdbûna heşt qehremanên leşkerê roj re derbas dibe. Di şerê rûberûbûna mîlîsên Heşda Şe'bî û mîlîsên Îranî û artêşa Iraqê de leşkerê roj dastan tomar kirin û heşt şehîd jî dan. Nav û jidayîkbûn û cihê şehîdbûna wan jî eve ye. Pêşmerge Elî Newaf Resûl jidayîkbûyê Dêrikê li beriya Zumar şehîd bû. Pêşmerge Cemal Mustefa Ehmed jidayîkbûyê Girkêlegiyê li beriya Zumar şehîd bû. Pêşmerge Mehdî Silêman Umer jidayîkbûyê Dêrikê li beriya Zumar şehîd bû. Pêşmerge Rûdî Salih Îbrahîm jidayîkbûyê Dirbêsiyê şehîd bûn Ên Uwêz. Pêşmerge Ebdulhenan Henan jidayîkbûyê Efrîn li Ên Uwêz şehîd bû. Pêşmerge Eldar Hewas Nadir jidayîkbûyê bajarê Amûdê şehîd bûn Ên Uwêz. Pêşmerge Îvan Mihemed Emîn jidayîkbûn Çelexe şehîd bûn Ên Uwêz. Pêşmerge Gelhat Hacî Şêxê jidayîkbûnê Dêrik şehîd bûn Ên Uwêz. Bi biryar ji Serok Mesûd Barzanî hêza pêşmergeyên leşkerê roj di sala 2012 de hatiye damezrandin. Ezmûneka wan ya berçav di şerê rûberûbûna DAIŞa terorîst û Heşda Şe'bî de heye. Li beriyên Ên Uwêz, Zumar, Sihêla dastan tomar kirin. Ji sala 2012 ve ta niha bi dehan şehîd jî dane.